Do li sînemayê bûm, min li fîlma Cîran Yaman û Xelîl temaşe kir. Ew li gundekî Duhokê hatiye kişandin. Salon tijî bûbû. Min bi rastî pir hez dikir ku saziyeke kurdî sponseriya pêşkêşkirina wê filmê kiriba li Hewlêrê, lê sponserê pêşkêşkirina filmê li Sînema Empire, Enstîtuya Goethe ya Almanî kiribû. Seroka wê jî amade bûbû. Heta dawiya filmê ku du saet û çar deqeyan dirêj kir, çavên xelkê tijî hêztir bûn. Trajediya her kurdekî di filmê de dihate dîtin. Êşa her kurdekî bû bi rastî. Ez bi xwe yek ji wan bûm. Meselen dema ku min li zarokê di filmê de li Şêro temaşe dikir, zaroktiya min dihate bîra min. Dema ku em roja cejnê li Kobanê diçûne ser sînorê têlkirî yê di navbera Tirkiye û Sûriyê de û polîsên Sûrî û cendirmeyên Tirkiyê xelk dûrî sînor dixistin. Fîlma Cîran heta niha 64 xelatên navdewletî standine. Serpêhatiya gundekî li sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê ye. Mano Xelîl ku bi xwe xelkê Qamişlo ye, di fîlma Cîran de mezinbûna xwe nîşan dide. Ew hem derhêner e hem jî senarîst e. Wî berî 25 salan ew senaryo nivîsandiye. Fîlm behsa salên heştiyan dike. Beşek ji jiyana Mano bi xwe di fîlmê de heye. Ew behsa nasyonalîzma Partiya Be'es ya Sûriyê û zordariya Tirkan dike. Di fîlmê de lîstikvanên Sûrî yên navdar hene weke Cîhad Ebdo, Celal Tewîl, Mazin Natûr û lîstikvana Berazîlî Tona Doyek û lîstikvanê Kurd Ehmed Zîrek. Mano ew hemû di cîran de gihandin hev. Min ji Mano pirs kir, Mano te çiqas pere li vê fîlmê mesref kir? Got, Sê milyon û 500,000 dolar. Lê Kurdan sentekî tenê jî nedane wê fîlmê. Ew fîlma Kurdî bi pereyên Ewropiyan hatiye çêkirin. Lemya Resûl peyamnêra me li wê derê bû.